Şeşemîn Mihrîcana Şehîd Ronahî Bawer a Govendên Gelêrî roja 16 Îlonê li Navenda Çand û Hunerê ya Aram Tîgran a li bajarokê Rêmêlanê dest pê kir û çar rojan dewam kir. Mihrîcan ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê sê salan hatibû rawestandin. Ji herêmên cuda yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Helebê bi dehan komên govendan beşdarî mihrîcanê bûn. Çiyayê Kurmênc ya Koma Govendê em beşdarî vî festîvalê Festîvala Şehîd Ronahî ya şeşemîn bîn. Piranî me biroveyê xwe dimeşandin ser esasê ku şeşemîn mehrecana Şehîd Bawer me yanî pir xweşik derbas kir û em dixwazin serkeftinekî pir mezin ji hemû Kurdan re dixwazin. Ku em piştgiriyê bidin govendên me yên gelêrî yê ku di cihê xwe di Bakur û Rojhilatê Sûriyê digirin. Îsal jî em bêjin girîngiya wê jî ev bû yanî cudabûnê wê jî hebû ji festîvalên ku borî hatin çêkirin. Cudabûnê wê ku pêkhateyên me zêdetir tevlêbûn hatin çêkirin. Em bêjin pêkhateyên me yên Çerkes, Ermen, Siryan îsal bi rengên xwe tevlî vê festîvalê bûn. Di Mihrîcanê komên ji tevahî pêkhateyên herêmê amade bûn û çanda xwe ya resen pêşkêş kirin. Heke em tê dixebitin bo festîvala şeşemîn a Ronahî Şehîd Şehîd Ronahî Bawer. Em tê de kar dikin. Rastî hemî hemî pêkhate tê de cî digirin. Her kesek cî digire. Yek jî hedefa me armanca me ji bo ku em kanibin rastî jî Çanda ku niha li ser Bakur û Rojavayê Sûriyê çi herêm, çi çi çand hebe, me kanibû pêşkeşî dinyayê bikira, gelê xwe bikira û bi awayekî baş û awayekî serkeftî derbas dibe û bê bê hempar meselen em kanin bêjin her kesî tiya cî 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 girt. Di roja dawîn a Mihrîcanê de koma Asala ya ji Tilhemîz, koma Gulan, Zelal a ji Rêmêlanê, koma Şehîd Mizgîn û koma Çiyayê Kurmênc a ji Efrînê berhemên xwe pêşkêş kirin. Her wiha Komîteya Amadekar a Mihrîcanê komên beşdar xelat kirin.